Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd û pesn her ji wî Allahê Rabbin û Rabbê alemê ye. Salat û selamên Allah Teala li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhi salatu ve selam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rêya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine. Û li ser çiqayê golpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawiyê, heta roja qiyametê. Gelê temaşevanê gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuh. Hûn tev de bi xêr hatin ser çavar hatin ehlen ve sehlen. Dîsa di derheqê cenet û cehenemê de em ê hinek ayet û hedîsa em ê bi bîr bênin. Ewil di derheqê cenetê de. Di derheqê cenetê de em ê hinek agahiya ji ayet û hedîsan Em ê bi bîr bênin. Cennet bi mana yanî bax û baxçe de cihê şînayiyê. Cennet bi erebî mana baxçe yanî bax û baxçe. Çima êdî ji cennetê re gotine cennet? Ji ber ku tije baxçe ye. Hemû deverê wê bax û baxçe ne. Wî dilo manê navê wê dirê bo cennet. Cennet Mala bawermenda ye. Ehlê îmanê. Cennet mala mumina ye. Ew muminê ku îtaatê ji Allah Teala re dikin. Ew ê ku teqwayî Allah Teala dikin. Ev wek xelatekê ye. Mukafateke bi sebeb tiştê ku kirin. Li pêşiya xwe rê kirine ji wan emelê salih. Yanî bawermend, ehlê îmanê ji ber ku hinek emelê salih li pêşiya xwe rê kiriye, ev jî mukafata kirinê wa ye. Îtaat û teslîmiyet ji qanûn û nîzama Allah Teala re îtaat û teslîmiyet kiriye, ji pêxemberê wî re teslîmiyet kiriye, îtaa pêxemberê wî û qanûn û nîzam û şerîeta wî kiriye, ê Allah Teala jî wek mukafatekê, wek xelatekê, wek odulekê dide vî bawermendî. Naxwe cennet mala bawermenda ye. Cennet ji bo misliman e, ji bo mutteqî ye, ji bo teqwadar e hatiye amadekirin. Bê çawa cehennem ji bo kafira hatibû amadekirin, cennet jî ji bo bawermenda ehlê îmanê hatiye amadekirin. Neyîd jî cennet jî mertebe mertebe, derece derece li ser hev re hene. Her şexsek bi qasî dereca îmana xwe û emelê xwe wê wê cennetê bi dest bêxê. Yanî Allah Teala cenneta hemû kesî ê Misliman weke hev nadê we. Cenneta her şexsekî bi qasî îmana wî û emelê wî û teslîmiyeta wî ye ji Allah re. Ê çiqa ji Allah Teala re teslîmiyet kiriya, îxlas kiriya û emelê salih kiriya, cenneta wî jî weke wê bê. Yanî cennet derece derece, rutbe rutbe ye. Di dinyayê de mesela em mînakekê bidin, ana di dinyayê de jî tu bê ez ê xanîkî ji xwe re bikirim. Ma xanî hemû weke hev in. Xaniyê bi sed milyarî û xaniyê bi 200 milyarî ma weke hev a. Xaniyê bi trilyonekê û xaniyê bi du trilyonan ma weke hev a. Taksî, erebe, seyara. Taksiya bi sed milyarî û taksiya bi trilyonekê ma weke hev a. Taksiya bi trilyonekê û ya bi sê trilyonan ma weke hev in. Mine derece derece ye. Êdî cennet jî. Erê Musliman hemû wê çine cennetê. Lê êdî çiqa îmana wî xurt bê, emelê wî salih zêde bê, îxlasa wî zêde bê, cenneta wî jî wê xweştir û zêdetir û rutba wê wê bilindtir bê. Ha êdî em bixebitin ku Allah Teala cenneteka rutbe mezin, cenneteka bilind Bike nesîb ji me re. Em îmanê bênin û bi wê îmanê re em emelê salih em zehf bikin û Allah Teala înşallah cenneteke xweş, cenneteke bilind, rutbe bilind bidê me. Di wê cennetê de ni'met ne wilo hene. Got nayêne ser qelbê ti kesî û ji xwe di xiyala wî de jî, di hiş û aqilê wî de jî tiştê wilo derbas nebûna. Yanî di cennetê de Allah Teala nîmet ne wilo ji mislimana re, ji bawermenda re hazir kiriya got ne çava dîtî, ne guha bihîstiya û ne tiştê wilo hatine ser qelbê însana. Yanî xeyal jî nekina. Xwarina ehlê cennetê. Ehlê cennetê xwarina wê gelek fêkî û goştê teyra ê wilo xweş, bi lezzet, bi te'm. Goştê teyra û texlît texlîtê fêkiya, fêkî ne zehf. Ne weke fêkiyê dinyayê ku kêmayî tê de hebe yan jî fêkiyê ku carna hene carna tune ne. Mesela şebeş her tim nîne, havînî hene. Petîx, tirozî, tirh havînî heye zistanî nîne. Bacan, mesela sê pirteqan zistanî hene havînî nîne. Mişmiş hinek wextekî heye wextekî nînin. Fêkiyê cenetê ne wekê dinyayê ne. Her wextî tu çi bixwazê li ber te hazir e. Allah Teala di ayeta pîroz de dibêje kî Sûretê Secde ayeta hîvdeha dibê Fela te'lemu nizanê nefsun şexsek nizanê ma uxfiye lehum ka çi ji wan re hatiye veşartin hilandin min qurretî e'yunin Ji tiştine ku çavê wa pê kêfxweş bibe û ronî bibe. Cezaen bîma kanû ye'melûn, ev cezayê wî emelê ku kirine. Yanî ev mukafat û xelata wî emelê ku di dinyayê de kirin, emelê salih, ev cezayê wa ye, mukafata wa ye, xelata wa ye û dula wa ye. Deyîdî di cenetê de çem hene. Çemê ava safî, aveke wilo xweş. Çemê hingivî, hingiviyê wilo zelal û safî. Çemê ji şîr, çemê avê, çemê hingivî, çemê eraqê. Lê belê ne weke eraqa dinyayê ku însanî aqilê wî serê wî bibe, wî serxweş bike, wî dîn û mîno bike. Ne eraqa wilo ye. Elhamdülillah. Darê cennetê. Qurmê wa dara ji zêr in, ji zîb in. Siha wa, siha darê cennetê siheke berdewamî ya, dûvdirêj a. Siwarek di bin siha wa re bimeşê. 100 salî bimeşê xilas nake. Yanî siha darê cennetê 100 salî siwarek derbas bibe di binî de xilas nake. Yanî û ehlê cennetê sermayê serma wilo qirisî germa dijwar nabînin. Mirinê nabînin. Nexweş nakevin. Xemgîn û mehzûn nabin. Pîr nabin. Kal û pîr nabin. Û tê de nateebin, nabetilin, nawestin. Bêhna wa teng nabe. Adiz nabin. Cilê wan ehlê cennetê, cilê ehlê cennetê hevrîşim e. Yanî îpek, hevrîşim, herîr. Hevrîşimê tenik, ê stûr. Texlît texlîtê hevrîşim. Rabbê alemê dibê aliyehum siyabu sundusin xudrun we îstebrequn. Li ser ehlê cennetê heye cilê sundus ê kesk ê hevrîşim û yê îstebreq. Ew jî texlîtekî hevrîşimî ye. Ev destê min î rast e. Qemera çep û rast û dê nîşandan. Cilê gol xwe dikin. Xweşikatiyê wan, firaxê wan zêr û zîv in. We bê alemê dibê we hullû têne xweşikkirin esawîra bi bazinê min fîddetin, bazinê ji zîv. We seqahum rabbuhum û Rabbê wan. Wan bi wa dê vexwarin şeraben tehûren vexwarineke pak û paqij, temîz. Sûretê Maîde ayeta Sûretê Însan ayet 21. Tişta di cenetê de herî xweş dîtina Allah Teala ye Ezze we Cel. Di cenetê de tişta herî xweş dîtina Allah Teala ye ku Allah Teala xweşanî ehlê cenetê bike. Rabbê alemê dibê wucuhun yewmeîzin nazîretun di wê rojê de hinek rû a kêfxweş in. A bi eşq û şewq in. Îla Rabbîha ba Rabbê xwe ve nazîretun dimêzênin. Li Rabbê xwe dimêzênin û a kêfxweş in. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Pêxemberê Allah Teala gotiye, Dema ku ehlê cennetê ketine cennetê de Allah Teala tebareke we Teala ji wan re dibêje, Ma hûn tiştekî zêde dixwazin ku ez bidime we? Yanî zêdeyî va tiştê ku min daye we hûn zêdetir tiştekî dî dixwazin? Ehlê cennetê dibê ya Rabbî ma te rûyê me spî nekir. Ma te me nexiste cennetê de. Ma te em ji agir azad û xilas nekirin. Ma yanî weke hê çî dî maya? Êdî Allah Teala perdê radike. Perde ji navbera wan û Allah Allah Teala radike. Êdî Allah dibînin. Ji dîtina Allah, ji mêzandina bal Rabbê xwe xweşiktir û û ku werê hejêkirin bal wa be tiştekî dî ji wan re nehatiye dayîn. Yanî tişta herî ku bi dilê wa bê û hejê bikin ku bi çav Allah Teala dikevin. Allah Teala dibînin, Rabbê xwe dibînin. Mêzandina li Rabbê xwe ji wê mehbûbtir û xweştir û tiştekî dî ji wan re nehatiye dayîn. Mêzandina li Allah Teala. Belê. Em tiştê xeybê ne, em va ji kê re dibêjin? Em ji ehlê îmanê re dibêjin. Kafir va tişta bawer nakin. Kafir henek û tinazê xwe pê dikin. Heqaretê li va tişta dikin. Ê me em misliman baweriyê pê tênin. Ferqa me mislimana û kafira a ferqa me ev e. Tişta ne li ber çav jî em baweriyê pê tênin. Ev behsa cennetê ye. Kaydî behsa cehennemê ye Rabbê alemê çi dibêje. Me got cennet mala bawermenda ye. Allah Teala ji mislimanan re ji bawermenda re hazir kiriye. Îdî heçîka agir e, cihê ezab e, cihê îşkencê ye ku Allah Teala ji kafira re amade kiriye, ji gunehkara re. Wan însanê ku xwe qurre dikin ji îbadet û teslîmiyeta ji Allah re. Yanî îbadet ji Allah re nakin. Ji xeyrî Allah îbadet ji hinek serok û mezinê xwe yê dinyayê re dikin. Yanî îbadet ji taxûta re dikin. Vanê ku xwe dikine îleh, xwe dikine Reb, heddê xwe derbas kirine. Qanûn û nîzam û destûr û qanûna Allah Teala qebûl nakin, ew ji xwe re qanûn û nîzama çêdikin. Ji van taxûta re ku îbadet dikin û xwe qurre dikin ji teslîmiyeta Allah re. Ha cehennem ji wa re ye. Ev cezayê wa ye. Bi sebeb wan emelê pîsê ku di dinyayê de kirine. Îdî cehenneme jî derece derece ne. Yanî her kafirekî, her gunehkarekî cehennema wî, ezab û îşkenca wî derece derece ye, ne wek hev. Bêçilo me got cennetê de. Cennet rutbe rutbe ye, derece derece ye. Îmana wî çiqa xurt bê, emelê wî salih, îxlasa wî çiqa zêde bê, merteba dereca wî jî ser hev re ye. Cehennem jî, cehennema her kafirî ne wek hev a. Kafirê ku dijwar bi Îslamê re şer kiriye, herb kiriye û îftîra bêbextî li Îslamê kiriye, cehennema vî kafirî û cehennema kafirekî ku şerê Îslamê nekiriye, wê ne wek hevdû bê. Kafirekî ku bi Îslamê re herb kiribê û bêhtir însan kuştibin û zerar dabê însana û kafirekî ku şerê Îslamê nekiriye û însan nekuştine ne weke heva. Erê. Rabbê alemê dibêje di sûretê Araf ayeta 36 de bê wellezîne kezzebû bi ayatîna ewanê ku ayetê me li vir û derewê qulibandina westekberû enha û xwe li hember wana qurre kirina. Yanî ji ayetê me re teslîm nebûne. Ha ulaîke evane eshabun narî. Evane hevalê êgir in. Hevalê agir in. Hum fîha xalîdûn. Evane wê heta hetayê tê de bin. Naxwe kesê ku ayetê Allah Teala, qanûn û nîzama wî înkar kiribê û xwe qurre kiribê li hember wana, yanî ji ayetê Allah Teala re teslîm nebûbê, cihê wî ceheneme ya, agirê cehenemê û heta hetayê wê tê de bê. Yanî gavan va gotina van ayeta dibêjin, yanî gelek însan wilo li zora wa tê. Yanî pê adiz dibin. Heta ê got bêya Mislimanî jî adiz dibin dibê ma çima hûn dibê yaw kafir wê hene ebedî cehenemê. Yaw heke tu Mislimanî Allah Teala gotiye em gotina Allah Teala dibêjin tu çima wilo yanî tu adiz dibê tu qebûl nakî. Tu qebûl nekî nexwe tu jî bûyî kafir. Ma hene tu dewletekê dibê ku tu qanûna wê dewletê tu qebûl nekî, tu li hember qanûna wê dewletê rabê, ew dewlet te teror îlan nake, ew dewlet te nakuje, ew te ceza nake, belê. Yekî di şirketa te de bişuxulê, ew îşçiyê te, ew emelê te biya te neke, qaîde û quralê wê şirketê nênê cih, li hember te serî rake, tê wî di şirketa xwe de bidê sekinandin. Tê hê jî meaş bidî de, tê sîgorta wî razênê, na. Tê wî şirketê ji fabrîqê bikê der. Tê wî derxê ji şirketa xwe. Ê Allah Teala jî dibê min însan xuliqandiye, min kaînat çêkiriye, kiriye ber xizmeta wî û min jê re pêxemberek, qanûnek, nîzamek, anayasakek şandiye, Qur'ana pîroz min şandiye. Ê ku vê qanûnê, vê anayasayê qebûl neke, ayetê me înkar bike, cihê wî ceheneme ye. Yanî ev gotineka yanî heq û cihê xwe de ye yanî. Çima wilo ji we re xerîb tê? Lêdî agirê cehenemê germiya wê dijwar e. Agirê cehenemê herareta wê, germiya wê zehf e. Yanî ji agirê dinyayê bi heftê qat dijwartir e. Pêxember aleyhissalatu vesselam gotiye ha ev agirê wey dinyayê got zarwê Adem pê têxin ev hê qetek ji heftê qetê agirê cehenemê ye. Mesela hana agirê dinyayê çend derece wilo germ e? Mesela va fabrîqê got demir dihelênin yanî hezar derece, 2000 derece. Êdê îdî agirê cehenemê heftê carî li wî ye. Ha. Ev germiya agirê dinyayê ku însan çê dikin ew çiqas bê ê cehenemê heftê carî wî ye. Ha. Û de îdî kûrayiya cehenemê, cehenem çiqasî kûr e binê wê. Binê cehenemê kûrayiya wê heftê sal ye. Yanî ana tu kevirekî bavêjê binê wê, heftê sal şûnda di heftê salî de wê gihê binê cehenemê. Mesela ana here teyara bila deh kîlometra li hewa bê û hesinekî kevirekî bavêjê yanî di nava pênc deqa de ew kevir wê gihê ser wê erdê. Ê cehenemê heftê salî nagihê binî. Heftê sal. Dibê rojekê ji roja Pêxember aleyhissalatu vesselam sehabiyê wî li cemê rûniştî bûn. Dengekî mezin hez kirin. Sehabî li cem Pêxember aleyhissalatu vesselam rûniştî bûn, dengek bihîstin. Pêxember aleyhissalatu vesselam ji sehabiyê xwe re got, Ma hûn zanin ev çi deng bû? Gotin wela Allah û Resûlê wî çêtir zanê. Got ev ya kevirek bû, Allah Teala bi heftê sal bû şiyandibû, avêtibû cehenemê, ha niha giha binê wî. Ev heftê sal berê ev kevir avêt, ha niha giha binî. Ev dengê wextê ku kevir li binê cehenemê ket, Allah Teala ev deng bi we da seh kirin. Maşallah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Û êdî munafiq di binê cehenemê de ne. Innel munafiqîne fid-derkil esfelî minen-nar. Heçîka munafiq di dera herî berjêra cehenemê de ne. Di binê cehenemê de ne. Munafiq kî ne? Yanî van kafirê ku xwe dikine rengê Îslamê de ew jî kafir in. Lê belê xwe Mislimanetî dine nîşandan. Li di nava xwe de kafir in. Hat bî elhamdulillah înşallah maşallah em jî misliman in. Wê carna ji pêr mislimanan ve li mêj jî bikin. Lê belê ji layîqliqê re, ji demokrasiyê re, ji komûnîzmê, sosyalîzmiyê re xizmetê dikin. Qanûna Allah Teala qebûl nakin. Dijî qanûnê Allah Teala qanûn û nîzam li din çêdikin. Ev in munafiq. Îro serok û mezin û partîzan û partiyê van dewletê Rojhilata Navîn ji bo ku Rojhilata Navîn Misliman in miletê wê îdî serok û mezinê va partiya jî mecbûr xwe têxine rengê Îslamê de lê di rastiya xwe de dibê em layîqliq in. Eşkere jî dibêjin ne bi dizî dibê em layîq in, demokrat in, komûnîst in, sosyalîst in. Ha kafirê Ewropayê eşkere eşkere dibê em kafir in. Nabe Misliman in. Evê nam me de nabe em em kafir in. Mecbûr dibe em jî Misliman in. Lê belê qanûna Allah Teala, şerîeta Allah Teala, şerîeta Îslamê qebûl nakin û dibe em layîqliq in, em demokrat in, komûnîst in, sosyalîst in. Ha vana munafiq in. Yani xwe dikine rengê Îslamê de înşallah û maşallah ji devê wa xilas nabe. Lê xebata wa, xizmeta wa, dilê wa bi ser layîqliqê û demokrasiyê be ya. Ê layîqliq û demokrasî dijî Îslamê ya. Ha vana munafiq in. Bi xêr hatî. Mola Muhammed bi xêr hatî. Selamu aleyküm Seyda min delal çavnê tu baş inşallah. Selam rahmetullahi ve berekat. Kerem ke Seyda em dersa xwe dewam ke inşallah. Baş. Allah Teala Xwedê ji te razî be em ê dewam kin. Erê. Êdî xwarina ehlê cehenemê çi ye? Yanî ehlê cehenemê çi dixwin? Allah Teala ji wan re jî xwarinek hazir kiriye. Gotiya xwarina ehlê cehenemê ziqûm ew ziqûmê dixwin û stiriya dixwin. Got ew stirî ne însanî têr dikin û ne wî rehet dikin û ne bêhna wê xweş e. Allah Teala dibêje di suretê Gâşiye ayeta 76 da dibê leyse lehum taamun illa min zari'in. Ji zerî'ê pê ve tu xwarineke wan nîne. Zerî çi navê darekê ye ka mêze kin. La yusmînu însanî ne qelew dike yanî ne têr dike la yusmînu ne qelewiyê çê dike we la yugnî min cû'in û wa ji birçîbûnê jî têr nake. Yanî xwarina ehlê cehenemê ev dara ziqûmê ye ne wa têr dike û ne wa qelew dike û ne birçîbûna wa ji wa dibe. Kam derxin mana zarî çi ya? Erê, ew jî texlîdekî stiriya ye. Zarî, ew jî texlîdekî stiriya ye. Wilo geyakî bi stiriye, dareke bi stiriye, ew jî texlîdekî stiriya ye. Xwarina ehlê cehenemê ev dara zarî'ê ye. Ku ne wa qelew dike û ne birçîbûna wa û ne birçîbûna wa ji wa dibe. Lêdî vexwarina ehlê cehenemê çi ye? Yanî ehlê cehenemê çi divexwin? Ehlê cehenemê wê tiştekî vexwin. Divê vexwarina ehlê cehenemê aveke kelandiye ku ew av ji goştê rûyê ehlê cehenemê diherike ji birîna wan ji birîna ehlê cehenemê ji bedena wan ew ava ku diherike aveke kelandiye gava yani rûyê wa de bibe goştê rûyê wa diweşênê rûviyê wa. Qeto meto dike, hengî germ e. Allah Teala di sûretê Kehf ayeta 29 de dibêje çi? Ve in yesteğîsû heger avê bixwazin yuğasû wê av ji wan re were bîmain bi aveke wilo kelmuhlî weke risasê helandî. Yeşwil wucuha rûyê wan şewitênê bî'se şerabo ev vexwarineke pîs e ve saet murtefeqen û ew jî hevalekî pîs e. Em derxin. Sûretê Kehf ayeta çenda bû? 29. Erê. Ev hevalekî wayî pîs e. Ev vexwarina ehlê cehennemê. Di ayeteke dinê de sûretê Muhammed ayeta 15 dibê wesûqû bi wan têne vexwarin bi wan dine vexwarin maen hemîmen aveke kelandî û feqetta'a em'aehum rûviyê wa diqetênê rûviyê wa hûr hûr dike. Vexwarina ehlê cehennemê ew ava kelandiya. Deyîdî cilê wan ehlê cehennemê çi li xwe dikin. Cilê wan jî ji agir in. Cilê ehlê cehennemê ji agir in. Rabbê alemê di sûretê Hec ayeta 19 da dibê fellezîne keferû ewanê ku kafir bûne qutî'et tê birînê lehum ji wan re siyabun min nar in. Cil ne ji agir. Cilê wan jî ji agir in. Êdî doşeka wan, lihêfa wan ew çi ye? Ew jî ji agir e. Rabbê Alemê di sûretê Zümer ayeta 16 de dibê lehum ji wan re heye ji ehlê cehennemê re min fewqihim ji ser wa yanî tişta ku ser xwe de bikin zulalun min nar in. Sihne ji agir yanî perdeke ji agir wa min tehtîm û di bin wa derê jî zulalun ew jî perdeke ji agir yanî ser wa re perda ji agir û bin wa re yanî serê wa binê wa weke ku bê doşek û lihêfa wa ji agir. Û ezab dijwar e, ezabekî dijwar di cehenemê de Allah Teala dê wan. Allah Teala ezab didê wana gelek cara serhev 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 Rabbê alemê di sûretê Nîsa ayeta 56 dibêje Kullema nazicet culuduhum çiqa cara ku çermê wa dişewitê Çermê laşê wan dişewitê, beddelnahum, em ji wan re diguherênin, cilûden xeyriha, çermekî xeyrî wî, em çermekî dî ji wan re diguherênin, em wî çermî nû dikin. Her cara ku çermê laşê wan dişewitê, em çermekî nû didine wan, ji bo çi? Liyezûqul ezaba, ji bo ku ezab zewq bikin, ezab tehm bikin. Ji vê de tê fêmê gava çermê însanî bişewitê hew îdî şewatê êşa wê şewatê hes dike. Ew tiştê goştê mayî bi şewata agir nehesê. Tişta ku bi şewatê dihesênê ew tebeqa çerm ya seresere ye. Ku ew çerm şewitî Allah Teala ew çermekî nû diguherênê didê wan ji bo ku her carê wî ezabê şewata cehenemê tehm bikin. Ev jî mucîzeke Quranê ye ku ti kesî nizanîbû ê ku bi şewata êgir dihesê ew goşt e, çerm e, goşt hemû e çi ye nizanîbûn. Hê nû tesbît kirin textora bi cîhazat û mîhazatê xwe lê Quranê 1500 sal berê gotiye çiqa cara ku çermê wa dişewitê em çermekî nû diguherînin ji bo ku ezab zewq bikin. Û dîsa di cennetê de yanî di cehenemê de toq hene, zincîr hene. Toq û zincîr di cehenemê de hene. Bi zincîra ve girêdayîna û dest û lingê wa û stewê wa bi toqa hatine girêdan. İnsanê gunehkar va kafira van asiya pê têne girêdan. Rabbê alemê dibê weterel mucrimîna tu dibînê ku mucrim yani van gunehkara van kafira yewmeyzin wê rojê muqerrenîne fil asfadî di zincîra de toq û zincîra de têne girêdan. Serabîluhum kirasê wan min qetîran in ji qetranê ye. Qetran. Ew jî agir e. Ve texşa wucuhehum ennar. Risasê helandî weke kirasê wa ye. Û rûyê wan agir bi rûyê wa dikeve. Sûretê İbrahim ayeta 50 kam derxin. Sûretê İbrahim ayet 50. Öyle. Tu dibînî ku van kafira ve terel mucrimîna ya Muhammed tu dibînî ku mucrim wê rojê hatine asêkirin, hatine girêdan bi toq û zincîra fil asfadî bi qeyd û zincîra hatine asêkirin û kirasê wan jî ji qetranê ye. Qetran weka em bêjin zift weke ziftê ye. Bêhtir daqene agir pê gurî bibe û agir bi ser rûyê wan dikeve. Û deriyê cehennemê a li ser wan asêkirî ne, a girtî ne. Deriyê cehennemê a girtî ne û asê ne. Weke niha tê tu yekî dikê tenûrê de û tu devê tenûrê tu bigirê asê bike. Bêhtirî dî germ e. Divê înneha Ev agirê cehenemê eleyhim li ser wan mu'sadetun hatiye girtin û fî emedin di nava hinek stûnê mumeddedetun dûvdirêj de. Stûn weke boriya, em ê weke tunêla borî, nava wê boriyê de agir û ew borî jî girêdayî, devê wa girtî. Weke tenûrê wî tê tu devê tenûrê tu bigirî. Wexasî agirê wê dijwar e. Li ser kafira û li dijwar e. Û di cehenemê de ebedul ebed wê tê de bin, mirin nîne. Mirin bi dest wan nakeve ku ji xwe re jê xilas bibin. Heçîka kafir in namirin û ezab li ser wan sivik jî nabe. Rebê alemê dibê Sûretê Fatir ayeta 36 de bê wellezîne keferû ew ê ku kafir bûne lehum ji wan re heye nar û cehennema agirê cehennemê ji wan re heye û la yuqza aleyhim hukm li ser wan nayê kirin feyemûtû ku bimirin û ji xwe re xilas bibin yanî qerara mirinê li ser wan nayê dayîn wela yuxefefu anhum û li ji wan nayê sibikkirin min ezabiya yek ezabek jî piçek ezabî jî li ser wan nayê sibikkirin. Ha kezalîke bi vî miqamî neczî em ê ceza bikin kulle kefûrin çiqa kafirê ku hene em ê wa wilo ceza bikin. Ha em ê kafira halo ceza bikin. Yanî ey kafir nû hûn ê di erda Allah Teala de hûn ê bixwin û vexwin û hûn ê isyaniya wî bikin hûn ê neyartî û dijminayî bi qanûn û nîzama wî re bikin û bila ji we re bimênê û cehenemê de hûn ezab nebînin. Hûn wê dixwazin na tiştê wilo nîne. Ha. Allah Teala dibêje. Sûretê Fatir ayet 36 va ayeta va gotina ji ber xwe nabêjim. Bê wellezîne keferû ew ê ku kafir bûne lehum naru cehennem ji wan re agirê cehennemê heye û la yuqza aleyhim ji wan re nayê hukmkirin feyemûtû ku bimirin we la yuxefefu anhum min ezabê û yek ezabê wî jî piçek ezab jî ser wa sivik nabe aha kezalîke neczî kulle kefûr a her kafirî em ê hal û ceza bikin. Bixwin ey kafir nû çend rojê dinyayê bixwin û vexwin keyfa xwe mêzên vê xweşiya dinyayê ji xwe re keyfa xwe mêzênin enne masîrekum îlen narî vegera we bal agirê cehenemê ve ye. Pêxember aleyhissalatu vesselam dîsa di hedîsekê de dibêje dibê ehlê cennetê dikevine cennetê de ehlê agir jî dikevine agir de yanî musliman diçine cennetê kafir jî diçine cehenemê Peyra banghildêrek wê rabê banghildêrê navbera wa de wê bêje ey ehlê cennetê mirin ji we re nîna û ey ehlê cehenemê mirin ji we re jî nîna. Ehlê cennetê jî wê ebedulebed di cennetê de bin, ehlê cehenemê jî kafir jî ebedulebed wê cehenemê de bin. Her yek tera ku tê de heta hetayê hûn ê tê de bin. Naxwe êdî bê ku em çi bikin? Em hifza xwe bi Allah Teala ji vî agirê cehenemê bikin. Fêmo. Di agirê cehenemê de giranîne wilo, zehmetîne wilo heye ku ne mumkun e ji aqil re ku wa xiyal bikê. Lewmanê Pêxemberê aleyhissalatu vesselam zehf ev dua dikir, digot Rabbena atîna fid dunya haseneten ve fil axireti haseneten ve qîna azaben nar. Ya Rabbî, di dinyayê de jî ya qenc û baş bide me, yanî cennetê. Yanî di dinyayê de ya qenc bide me û kelîma şehadetê, kelîma tewhîdê, eşhedû en la îlahe îllallah ve eşhedû enne Muhammeden Resulullah. Û li axiretê jî ya qenc û baş bide me, yanî go cenneta û me ji ezabê agir me biparêze, me muhafaza bike. Amîn. Ya Rabbî em jî em vê duayê ji xwe re bikin, Rabbena atîna fid dunya haseneten ve fil axireti haseneten ve qîna azaben nar. Ya Rabbî di dinyayê de jî ya qenc û baş bide me ku kelîma tewhîdê ye, La îlahe îllallah Muhammed Resulullah û di cennetê de jî ya yanî di qiyametê de jî ya qenc û baş bide me ku cenneta û me ji ezabê agirê cehennemê ya Rabbî me biparêze. Amîn. Belê em ê li vê derê dersa xwe bi dawî bikin. Ez û Ebdulselam înşallah em ê dest dersê kin. Ebdulselam li min geriye. Belê em ê dersa xwe em ê bixwînin. Belê. Seydayê Mala Muhammed tiştekî tê ji me re bêje. Allahümme amin. Xwedê Teala xêrata qebûl ke seydayê min delal. Allah ji te razî be amîn ecmeîn ya me tevda. Çawanî tu baş î înşallah. Baş elhamdulillah Xwedê ji te razî be amîn baş. Me zû ve hevdû nedît Xwedê îro kire qismet înşallah. Li xwarê yazî ne hinek yaz dikin bi cewaba wa em ê bidin yoksa dersê tê dewam kê seydayê. Wallah zanê ka kerem ke tu bersivê bidê kerem ke bida Got hinek wilo ber çavê te ketibin. Belê belê hinek di do do Ez Abdulselam Amîn haydê dersê xweynin kerem ke ê got hineke gote dîtibin. Belê Seyda şimdi vêga di ser vê layfê sê çar heb yaz kirin. Mesela ti ayeta Xwedê dixwînî Ew ji te re li xwe re yaz dike, dibê haşa dûrî te tu vira dikî. Tu hedîsa Pêxember aleyhîsselatu wesselam dixwînî weke labê xwe û henekê xwe dike dibê ma wilo ye bira. Yanî weke lîstik û lobekê va însanê ku neqenc tîne ser ziman û li ser vê layfê yaz dikin. Pekî ji bo Xweda û ji bo Pêxember baweriya we bi va her du muqeddesatê me nîne. Yek jê ew botanê vêga dikene. Mesela tu yaz dikî, tu dibêjî henekê xwe seyda dikî ya de henekê xwe me dikî ferq nîne. Yanî ew tiştê ku got ku bawerbûna te pê tune be ji xwe ku rast e ku bawerbûna te pê tune ye, ê de wextê ku tu çû wirê ku em jî çûne wirê. Ey Xwedê Teala şanî me bide ka bê heye tune ye. Win însan ne neqenc in, win însan ne xerab in, win însan ne heqîqetê bi guhê xwe de nakine guharekî û ji xwe re riya xwe bi bal Îslamê venadin. Xwedê Teala ê weke we hîdayet bike. Eger ku hûn hîdayet nebin jî Xwedê Teala nesla we ser wê vê dinyayê xera ke belkî înşallah însan mislimanî delal û paqij û û qenc werine ser wê vê dinyayê. Lewra win îtirazê ne li me dikin. Ev xeberdanê ku Seydayê Mela Abdullah vêga anî ser ziman tev ayet bûn, tev hedîsê Pêxember aleyhîsselatu wesselam bûn. Yanî win bawerbûna we ne bi Xwedê û ne bi Resûlê Xwedê heye. Ji bo wisa me got em cewabekê bidine we, li qarşiya Rebê Alemê zerre mîsqal qeder hukmê we tune û qîmeta we jî tune û xeberdanê we jî tune. Qîmetek û şexsiyeteke li cem Xwedê Teala pênc qurîşa neke, em jî evdê wî ne û li cem me jî pênc qurîşa nakin. Mesele ev e û wêna dizanibin em karin bersiva we bidin bi teko teko. Lakîn bira Seyda sohbeta wî dersa wî înşallah sabote nebe Seydayê min. Dersa xwe dewam bike. Eger ku lazimkarî be ez li vir bimînim ya da min jî daxe û dersê dewam bike Seydayê. Wala ez ê weşanê girim ez ê ji nû de dest pê kim. Ez ê weşanê bigirim Tamam. û ez ê ji nû de zê. Tamam Seydayê. Evet, Yani baba. vana son tiştekî ez bêjim Na inşallah nikarim Xwedê vekim. Boka me ser telefonê em ê bixwînin. Em nikarim îdî hem telefon hem wêya ez ê weşanê bigirim. Belê belê. Gelê birayê ezîz û delal Seydayê min taqîb bikin, bişopînin ji qewla weke ku Seyda got bişopînin Seydayê min. Û li ser va layfa jî înşallah Xwedê Teala û Resûlê Xwedê ji wir tê gotin têxine guhê xwe va nesîheta wellahî em ti menfaetekê ji we naxwazin, em ti yardimekê ji we naxwazin, em ti beklentiyeke me bi we re tune, em dixwazin ku hûn nebine agirê cehennemê, hûn nebine kevirê cehennemê û hûn nebine êzingê cehennemê. Ev ji vê pêvtir ti amac û xaye û dîroka me tune. Xwedê Teala rehma xwe li te bike Seydayê min. Selam aleykum ve rehmetullahi ve berekatuh. Aleyküm selam ve rahmetullahi ve berekatuh. Belê gelê temaşevana mala û tevda Allah Teala xêra û qebûlkê Xuda ji razî bimêt xêr û xweşê de. Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh.